Sebaret ev pêşhata nûke çê bîtin li geliyê Wertê yan jî Zînyeyê Wertê li ser Qendîl ve li sinorê Herêma Kurdistanê û yê Îranê. Bi rastî em hemî gelek dilgiran in. Yanî nayête pîverkirin yan jî nayête hesêbkirin em çend dilgiran in ke wek hawelatî Wek kes û tex û çînê di Herêma Kurdistanê, taybetî yê di her çar parça, taybetî yê di Başûrê Kurdistanê çunke ev helwîstê Partî Demokratî Kurdistanê, helwîstê Binemala Barzan Serahet, Serkirtayetiya Partî bîte destpêşxer ku hawbeşî digel hêza Hêza Tirka yan jî hikûmeta faşîst a Tirkiya yan jî rejîma Tirkiya habeşî bi gel de biçitin hêzê bi colînît û biçite wan sinora yan jî li wan navça dijî pêgehekê Kurdî dijî pêgehekê neteweyî ew jî ku birayê me yê pkk ne wan sinora. Bi rastî em gelek dîgiranî vê çendê yanî em evê bîrokê yan jî em vê hewlê şermizar dikin. Niha baş bo me diyar bû ku Tirkiya hikûmeta rejîma Tirkiya berjewendiya Herêma Kurdistanê de nîne. Yanî berjewendiya çi kesekî de nîne, berjewendiya çi kurdekî de nîne evê hewlê didet yan jî van milmilana peyda diket yan jî şerî dest pê diket. Îden vêrê çunke me çend me çend rabirdû bi nimûne me çend şerê di rabirdûyê hebûne. Yekê ji wan gel DAIŞ'ê 2014 dest pê kir. Ev hêza di nav me de ya ya rejîma Tirkiya Ku wek rêkeftin gel Hizba Part, Hizbî, Hizba Parta Demokrata Kurdistanê kirî yan jî bi nimûne Binemala Barzan kirî ser gel bi taybetî ev ev rêkeftina geleka nihênî ye. Gel serkirdayetiya partî û Binemala Barzan kirî kes nizanî çi hizbê çi hizbê siyasî yê kurdî nizanin, çi layenê siyasî nizanin, perleman nizanîtin ku aya eve çi rêkeftin e, çi şêwe hatiye kirin, ser çi binema ye, ser çi esas e. Çunke eger rast e hêzê wan nav me de ne û hebûna wan gelek navçe heye li Badînan, li Tuşêbî jî, li Sîriyê heye, li Dêrelûkê heye, li Şêladizê heye, heta çiya Amêdiyê û Bamerrinê û Zax û li Başîkê heye, vê dîmayê hindekî ne Başîkê. Yanî eger ev e di çarçovê rêkeftinê de bît ku bi nimûne her Herêma Kurdistanê tûşî her hêrişeke derekî bîtin, piştevaniyê lê biket û palpiştiyê lê biket û hêza xwe hêza xwe ha beş digel hêza partî û hêza Barzanî bi colê dît û dijî wê wê hêzê bergiriyê biket yan jî piştevanê Barzanî bît an piştevanê Herêma Kurdistanê bîtin da em da xweşhal bîn. Lê şerê DAIŞ'ê 2014 diyar bû ku Ne bes ku palpiştiya Herêma Kurdistanê nekir. Ne bes ku palpiştiya ku palpiştiya Barzanî û binemala Barzanî nekir. Dijî dijî Herêma Kurdistanê rawestiya. Dijî binemala Barzan rawestiya. Dijî hizbê siyasiyê di Başûrê Kurdistanê rawestiya. Çunke me me çend belge hene, me çend şahidhal hene. Çunke hem bi nihênî hem bi nihênî û hem bi aşkirayî Beşdar bûye gel gel hêza DAIŞ, gel eskerê DAIŞ, lojistîkî û û siyasî û eskerî 2016 û 2017 planeka dî hebû ku li dûr Herêma Kurdistanê bigirin ew jî ku Heşda Şe'bî bû hat Heşda Şe'bî hêzeke yan jî eskereke bi ser Îranê ve bi ser pazarê Îranê ve û hewbeşiya wan yan jî Hemahengiya wan gel hizba yan jî tu çê bêjî hêza Iraqê yan jî quweta Iraqê, hikûmeta Iraqê ku bên ku bên menteqê yan jî ew navçeyê dabiraw yê yê Herêma Kurdistanê yan jî wekî bi nimûne Kerkûk dilê Kurdistanê wekî çend navçeyekî dî hebûn dewrûberê wan Şingal wekî ew dewrûberê Ku bi nimûne Xaneqîn û Mendelî ew menteqê dabiraw. Îven bi hemî îmkaniyekê, bi hemî nahiyekê ve dîsan evê hikûmeta Tirkî ya faşîst Erdogan hemî pêkolek kir, nihênî û bi aşkirayî. Hawbeş bî dîsan gel vê vê hêza Heşda Şe'bî û digel hêza Iraqê, hikûmeta Iraqê ku bêtin ewê wê navçê ji destê di Kurda bînte derê. Îden eve du belge bo me diselmînin, eger eve du belge bo me diselmînin ku Erdogan û hikûmeta Tirkiyê ya faşîst hîç şêweyekê, çi carekê di xizmeta Herêma Kurdistanê de nebûye û di xizmeta binemala Barzanî de nebûye, di xizmeta binemala Talebanî de nebûye ku Ev e wesa tê bigihin yan jî ev her du binemala wesa bi xwe îna bîte ser ser ziman yan jî îna bîte ser fîkira xwe ku Erdogan û hikûmeta Tirkiya palpiştiya we dikin. Nexê bi hîç şêwazekê we nîne hikûmeta Tirkiya û Erdogan dijî qewara siyasî ya Kurd in. Piştî wan her du belgan debît bi rastî binemala Barzanî û Talebanî bi xwe bi aqilkev bin serahet debît bi xwe aqilkev bin. Çunke ev hêzêt ku bi nimûne Bi navê hêzê dagîrker em dagîrker bi nav dikeyn. Ev hêzê Tirka yê di nav me de gelek cihayê hey li devera Bardînan yanî zonê zer bi serahet ew cihê ku li cihê kontrola partî. Evan hêza bi hîç şêweyekî Eger xeletî û xirabkariyê nebîtin hîç menfîetek û hîç îstîfadek û sûdek negihandiye tag bi tagê Herêma Kurdistanê yan jî negihandiye çi hizbê siyasî di Herêma Kurdistanê heta ku Barzanî û Talebanê heta dîmayê û her sê parçê diyê Kurdistanê. Îden li vêrê em evê pêkolê yan jî em vê hewlê em şermizar dikin eva ku partî û binemala Barzanî digel Digel hemahengî digel rijêma Tirkiye ya faşîst ku çûye berev Zînî Wirtê yan jî bo nimûne ew sinorê Qendîl ku biçîtin bi zerbê hêz dîsan an şerekî birakujiyê dîsa peyda biket pêguhê yan jî xizmet xizmeta rijêma Tirkiya biketin em şermizar dikin û em dê dijî vê çendê jî rastîn bi serahet çunke ev berjewendiya çi parçeyeka Kurdistanê danîne berjewendiya simeta Kurdistanê danîne berjewendiya tak bi takê Kurd û Kurdistanî danîne dîsan hîviyêş hawelatiyê Herêma Kurdistanê dikin hîviyêş Her kesekî ku li Kurdistana Başûr jiyanê dikin, ku li Kurdistana Başûr de dijîn, em daxwazê ji we dikin, hêviyê ji we dikin, her kesekê bît, her karmendek bît, her kirêkarek bît, her hevalek bît, her biraderek bît, her mamostayek bît, her rewşenbîrek bît, her xwîndkarek bît, her kesekê zana bît, kesekê têgihiştî bît, kesekê bo nimûne hemî muxtar û serok hûz û Hemî kesekî ku bo nimûne pêgehê xwe heye vî vî parça Kurdistanê yan jî Kurdistana Başûr de em dîsan daxwazê ji hemî fermanbera dikin, hemî karmenda dikin, me got li hemî pêşmergê di qareman dikin ku rojê sext derbas kirîne û bergirî li vê parça Kurdistanê kiriye. Lê daxwaziya min ev e wek wek kesekî Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê ez hêvî dikim polîs bît, pêşmerge bît, gerîla bît, her kesey bît Ev ê çendê berz binirxînin, baş bîr lê bikin ve ku ev şerê dîsan ku dê ser heldide ve em hemî bibîne rêgir, rêgir rêga vî şerî de çi şerê dîsan yê birakujiyê rûy nedin. Çunke me tecrûbeya hey me qazanc nekiriye bes dijminê me qazanca kirî şerê birakujiyê de. Îven li vêrê debît em hemî hem aheng bîn, êgirtî bîn û Berengariya her hîzbeka, hîzbeka Başûrê Kurdistanê destpêşxer bît gel yan jî hemaheng bît, hawbeş bît gel rijêma faşîst a Tirkiya, em rêgiriyê lê bigirîn û bi hîç şêweyekê, bi hîç şêweyekê qebûl nekeyn ku ev çende bête encamdan çunke armanc pê ji binbirina hêzên kurdî ye, ji binbirina pêgehên kurdî ye û avakirina hêzên dijminên me ne hîç dîke nîye. Îven li vêrê em debît berjewendiya berteska binemalî her binemaleke vê çendê destpêşxer bît em rêgiriyê lê bigirîn û em bêyne deng û em hîviyê dikin ke hawelatiya Herêma Kurdistanê bes bêdengiyê bi hilbijerîtin, debît em hemî bêne deng û qebûl nekin vê çendê û bi şanazî ve her hêzeka li navçê hebît, her hêzeka gerîla bît, pêşmerge bît, PDK bît, YNK bît, her hêzeka diya gerîla hebîtin li dewr û bera PJAK bît, YPJ bît. HDP bît em hemiyan şanazî ven wek êk jî yek çav sehkenî êgirtineka Kurd û Kurdistanê em çavekî yeksanî sehkenî ji bo êgirtina me got her çarparçê Kurdistanê û Kurdistana mezin bête dî. Em şanaziyê pê dikin ke hêza pkk, hêza Apûçiyan û hêza gerîlan ku ev çendîn sal e bo salên dîr û dirêj e xizmet kiriye û wekî percanekê li van çiyan an serê van çiyan bi rastî em parastîne, bi rastî pêgehê me parastiye, simeta me parastiye, netewa me parastiye, mêjûwa gelê Kurd parastiye û xizmeteka geleka geleka qûl û dirêj e.